Dema ku em behsa avê bikin, teban av tiştekî serekî ye di jiyanê de. Xuda di Qur'ana pîroz de çi dibêje? Dibêje Wecealna minel ma'i kulli şey'in hayy. Yanî av tiştekî sereke, herî sereke ye ji bo jiyanê. Dema ku me jî li rewşa avê li Rojava, li Mihafaza Hesekê wan a. Berî ku em behsa ava bin erd bikin, ava ser erd wed'eyê wê ne rewşa wê çi şiklî de ye. Îro em dibînin ji teqrîben ji 10,000 û vir de exlebê kehniya çema hemû hişk bûn. Em bêjin ji Ras Leînê. Ras Leînê meselen ji kêmayî yanî carna jê carna jê digiha heta 50 metre mukab sanî bi mana 180 metre mukab saet saetê de av dihat. Ev ne hemû jî piştî 2050 qurt nema. Yani 2001 gelek gelekî kêm bû bû mudexata wan e 2050 qurt nema. Ji Ras Leînê tu werî heta ava mezin. Vê mentiqê wan e çi çemê çi bestahê çi newalahê exlebê we hemû çem bûn. Hemû kehnî bûn av herikîn. Hêdî hêdî hemû hişk bûn. Heta ava ceqceq ya ku di nava Qamşo jî derbas dibe ew jî zistana dihat. Va salê çûye het ne îsal sala berê ew jî zistanê jî nehat. Ew kehnê va de hemû exlebê we hişk bûbûn. Mîzan delalê çi ye? Delalê ino ava bilexes ya nêzîkî erdê ya ser we erd evna gelekî te'delê hatiye. Gelek dext ser heye. Rêzdar gelo çima? Gelo ji pirbûna bîrayê yan sedemên din hene? Tamam. Taban mesela kêmbûna avê gelek sebebê hene. Yek jê ino mesela bîra. Ya di duwa ziraeta kesib gelekî erd tim tê dagirtin ziraetê wan a. Ya sisêya ev mentiqa di kênekê ava wê hemû ji ku tê bi şikil esasî. Taban muadelatê rêjeya baranê jî gelek bilexas em bên sih salê çûyî. Ne par û pêrar, ji 1998 a pê de salna gelek ziwa bi ser mentiqê de hatin. Yanî em niha li mentiqa Dêrikê ne, mentiqa Swêdiyê Dêrikê. Yanî ev du sal tên tarîxa de ino li Dêrikê zad newê çandin kesekî nedîtibû. Sala ne vî mûsimê mûsimê berî nehabû. Ve ev hemû jî çi dike dihêlê ku ino av bê bikaranî bi şiklekî gelekî zêde. Ya ya dî jî nuqtek dî jî heye mesela Alema ser vî erdê dijî. Ew jî zêde dibin. Yanî tesewir bixeyrêne. Wextê nisbeta zêdebûna alemê serê 2.5% bê salê her 28 sala jimara kesê ku nişteciyê vê mentiqê dobilin. Ev mentiqe dibike nekê mentiqek hemû şolê gunda wa ma gunda. Yanî serê sedî nekê mîsê ye. Her 23 sala 20 sala miletê ku li vir jê jimara we diafê dobilê. Hemû jî dextin ser avê wan.